Jin û hebûn. Di vê jînê de em tev dibên ax. Wer em bigihêne hev berî bibin ax. Hostayê jînê ev cîhan çêkir. Ez û tu jê re her du kirin max. Lema evînê gava ku şîn hat, ez tê de bin ax, tu tê de ser şax. Kê em anîne ji me nepirsî. Çi ne ev çend sal, çi ne ev qonax? Kevn û nû yek in lê dem diborin. Di vê jînê de em tev de ortax. Kê ev dîdarî, rindî dane te? Kê li dil danîn ev key û ev dax? Kumbeda cîhan yekser ava bû, ji bo vî xanî ez û tu çardax. Cîhan pir xweş e av û der û ber, lê em tev tê de dar û ber û bax. Ev jîna em tê şevreş taristan, ez û tu jê re ronak û çirax. Em dûrî hev bin, jîn hêja ye çi, candar, bîrewer tev dibin kelax. Em tev cegerxwîn, bê ol û bê dîn, nayên veşartin bi kinc û yeşmax.